Mêvanên hêja koma şanoya Nûpelda ji Wanê hatiye bi lîstika navê Mala Dînan tevlî festîvalê bûne. Em bi wan re li ser lîstik û li ser festîvalê axivîn. Werin em bi hev re temaşe bikin. Hevalek din jî aniye. Navê wî Navê te çi bû kuro? Keno ye, Keno. Navê wî Keno ye. Ew jî mirovekî bi layîq e. Mala Dîna cihekî navenda demokrasiyê ye. Ez hêvîdar im hûn ê bi saya demokrasiyê Keno jî bikin nava xwe. Bimînin di nav demokrasiyê de. Xatirê we. Mîrîcana şanoyê ya pêncemîn nehat têldarxistin. Îro jî me lîstika ya bi navê Mala Dînan ji hêla koma Nûpelde ya Wanê me temaşe kir. Ev ji bo min bi rastî weke mirovkarê bêje bextewariyek bû û nostaljiyek girîng bû. Ji bo wê jî ez ji hevalê komê re yek yek spasiyê xwe diyarî wan dikim. Dixwazim di derheqa festîvalê hinek tiştan bêjim. Yekem vê bêjim derfetê ku ya pêncemîn û yê berî pêncemîn ku dihate lidarxistin helbet cuda ye. Ji hêla hinek gelek derfet îro di nava kêmansiyan de ne jî. Lê ez vê bêjim ev festîvala pêncemîn mirov kare bêje wateyek wê yê girîng heye ew jî ev e. Bi gel re ev festîval tê meşandin. Bi bi kedê saziyan, bi kedê şexsan, bi kedê em bêjin gel re ev festîval bi hev re tê meşandin. Ji bo wê jî her kes keda her kesî tê de heye. Her çiqas em bêjin weke pêşkêşvanekî mirov bêje şanoya Amedê ya şanoya bajêra Amedê ku dike jî ev karekî hevpar e û keda saziyan a kesan an Bi taybetî ja gelê Amedê gelek tê de heye. Ev sînerjiya ku niha di nava me de ye ez di wê baweriyê de me bi vê sînerjiyê mirov kare gelek karê dîrokî jî li dar xe, karê girîng jî li dar xe. Ez kar bêjim di wî warî de ez bi hêvî me. Û ew komê ku hatin vê dirê jî ji ber ku di rojevek girîng re çêbû. Hevparbûnek bi tevahî hate lidarxistin. Ji rojhilat lîstik hatin. Ez kar bêjim ji hêla ji rojhilatê Tirkiye gelek kom hatin. Komê me ku Bakurê Kurdistanê gelek kom hatin tev vê mîrîcanê bûn û mirov karê bêje bi va vê xebatê karekî hevpar derket. Ev jî girîng e, karekî dîrokî ye. Kare vê bêjim, di derheqa mala dînan jî dixwazim sê tiştên biçûk bêjim heger ku derfet hebe. Yekem ev e, karakterên dînan di civakê de her tim rexneyê tûj kare bike. Ev weke tiştekî xwezayî di nava civakê de cî girtiye. Mirov kare bêje ew dîn û kesên kal, pîr, Rexneyê xwe karê bêjin. Her tim me dixwest ku ew rexneyê di nava karê çandî de gava ku me dikir demekê, ne îro ez wê jî bêjim ev lîstik hinekî rexneyê xwe li demek berê dike. Hinek festîval dihatin lidarxistin, hinek karê çandî dinê jî dihate kirin. Lê di nava gel de gelek rexne çêdibûn. Bi vê lîstikê me xwest em wan rexneyên gel bînin ser dikê û dîsa bi gel re parve bikin, ew kesê ku rêvebirî vî karî jî wan rexneyan li ser dikê jî bibîsin. Lê şêwazek lazim bû, ev şêwaz jî şêwazek mirov kare bêje mîzahî bû, bi wî awayî me xwest em karê xwe bimeşînin. Dîsa spas dikim ji bo wî koma Nûpelda. Bi rastî dema ku me ev lîstik li dar xist 2006 heta 2008 heştê carî hate lîstin ev lîstik. Li Ewropa turneya gelek girîng kiribû ew dem. Gel gelekî jê hez kiribû. Di ser re bawer im 10 sal derbas bûye. Îro jî tu li ji Amedê behsa şanoyê dema ku bikî Mala Dînan weke em bêjin cihê xwe girtiye bêjim bi kurtayî. Dîsa spas ji bo we jî, ji bo hevala jî, ji bo kesê ku ked dane vê mêrîcanê dîsa spas dikim. Here bin. Were oxlim parêzer. Oxlim tu çima van pirsa vî ajanî dikî? He? Ma me heve xwe çi? Ê çima? Ma tu mêrê min î tu min hesab bipirsî. Ker tu çawa xwaze ez ê wisa. soba bikin. Lê te ma. Soba ba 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 lê te ma. Ew çima çima Nûpelda çima me wisa komekê wisa ava kir? Ew nav dilê me hevala hemû wada hezkirina şanoya kurdî hebû. Eşqekî nav me de bû ku me got me bibînin ziman bînin ser dîkê bînin pêşiya gele. Em bi hev re me biryarek wisa da. Me komek ava kir gel hevalê xwe. Me navê navê komê jî kir Nûpelda yanî pelekê nû. Rûpelekî nû ava kir. Ez hez dikim piçekê li ser lîstikê Vanê bikim. Wextê me Vanê jî lîst, du cara me Vanê lîst. Wextê me du cara Vanê lîst, lîstika me me şanoya dewletê de lîst. Yanî gel pir hez kir. Du cara me lîst nêzîk 900 kes hatibûn lîstika me temaşe kirin. Ca cara sêyemîn jî me got em bilîzin. Şana dewletê got erê em cih didin we werin bilîzin. Sê çar roj ma bû lîstika me, gerek lîstika me sibê bû. Ger carî em îro vegere bana vanê sibê lîstika me şana dewletê bû, dewletê carî betal kir. Cih neda me. Va yanî ew onaya gotina valî jî hebû. Valî jî goto erê bila gerek bileyîstin. Evraqê di wan jî dew me hebû. Şana dewletê cih neda me. Ez bawer im çima cih nada me yanî vanê gelek şano tê kirin ama cihê mala dîna cihê şanoa kurdî cida bû rastî jî yanî gel hez dikir gel birçî bû ji bo şanoa kurdî ka şana şanokê kurdî hebû em biçin temaşe bikin vê meha gulanê daviya meha gulanê de vanê de niha vê gavê heft şano hene nav heft şano de tenê şanoa kurdî em bûn. Me kiriba sibê. Ew jî şana dewletê du sê du sê tişt hecet girtin. Rastî jî em ew tiştene qebûl nakin. Hani armanc ez bawer im dikarim wisa bêjim pirsgirêk ji bo wan şana kurdî bû yani ew xwest. Ew rehet e, tu lîsta xwe amade bike, bide ji çiyê zabit. Bila ew jî bigihîne müdir û hunera çandê, bila ji me re bişîne. Ê tu be diçî kêm bidibû, tu ne xanim neşîne ez qariş nabim ha. Tu bişîne, tu qariş nebe. Ha bila ya dijî carê dê ez ê. Yanî her kes dikare şanoyê bike û her zimanê bike. Em jî kurd în û ser zimanê xwe yê zikmakî û ser kurdî yanî xastika me û eşqê me nava me de ser kurdî em şêm kar bînin. Bi rastî jî eku em ser zimanê xwe tiştekî dikin. Yanî ev e şano bî tiştekî dî bî ku ser zimanê zikmakî mirov bike em xwe pir keyfxweş dibîn, pir tamê jê diwergirî. Yanî em dikarîn bi zimanê tirkî jî yan wekî dî jî lîstika bi kar bînîn lê li Wanê, li bajarê Wanê bi rastî jî bibêjin ferqiya we û va şanoyên cuda çi ye? Ya me zimanê me ye. Em zimanê bi kurdî dileyîzin. Li Wan li Wanê jî de derfet pir teng in û hevalên ho yanî pir asteng hene li ber ku hem kurdî bizanin û hem jî ku ser şanoyê xebatê bikin û an jî derbasiya we ya şanoyê hebît. Bi rastî jî yanî ev hevalên me em hemî jî yê herî kêm pênc şeş sal e di nav şanoyê de xebatê dike û kurdî şanoya kurdî xebatê dike. Me jî yanî herî me jî berî ku koma Nûpelda jî hate avakirin me deverê dî jî me kar tîna. Lê piştî ew rojeva em tê de derbas dibin pir pirsgirêkên mezin hene. Wek mînak qayyûm hatin havêtin ve û gele saziyên me hatin girtin, hate xatir xatir kirin. Her nikarin em li wêrê karê xwe bi kar bînin, îşê xwe. Ji ber wê jî me got yanî ne hewce ye ku mirov ser nav saziyekê an jî girêdayî saziyekê an girêdayekî kesekî be ku şanoyê û şanoya bi zikmakî kurdî bi kar bîne. Me jî gel hevala me fikirî me ev komaya şanoya Nûpelda ava kir. Me ku ava kirî jî yanî kelecanek pir mezin li me hebû. Çunkî ji ber çi? Ji ber ku em karê me yê şanoya kurdî dê berdewam bike yanî. Bila ku yê bizanin saziyek hate girtin an tiştê qedexekirin û ev dê bi karê xwe dest jê pêlin. Me zanî me hez kir em bersivekê bidin wan. Bi rastî jî lîstika mala dîna me li Wanê jî hevala got û me du car li ser dîkê derxist. Lîstik jî yanî taybetiya lîstikê ew bû ku gel pir jê hez dikir. Gel hemî tiştî dizane. Gel hemî tiştî dizane lê hinde tişta mirov bi karekî wekî dîna bi kar bîne hêj baldar dibe yanî dizanin yanî tête famkirin. Ji ber wê jî gel pir hez kir. Mamosta we jî Mîhrîcana li Amedê em gazî kirin em pir keyfxweş bûn. Me gelê em spas dikin ji bo we jî yekê tawa em ewdiya derbas bi ji bo vê Mîhrîcana pêncemîn. Em hatîn li Amedê ku erdê ev lîstik li hatî nivîsandin. Bajarê me yê mezin Amed. Amed bo me pir girîng e. Li wê rê ku em derketin ser dîkinê ji vê xweştirê ji bo me tiştekî din nebe. Yanî ew lîstika me ku ya li Wanê qed hatiye qedexekirin ji terefê şanoya ku dewlet e ew bo me ne pirsgirêk e. Yanî ku bila ew jî bizanin ku yanî bi xêra xwe jî ku ew dîk nedida me. Yanî heqê wê me dida. Lê ew me jî baş fehm dikir, gel jî dizanî ku ne pirsgirêk ew tiştê ku we gotine me du sê bahane înan ew nebûn. Me jî zanî, gel jî zanî ku çima hate qedexekirin. Lê nav wa tişta de ku yê em keyfxweş bûn em hatine Amedê lîstik dev mamoste Mehmet Mehmet Emîn Yalçinkaya û yanî nivîskarê lîstikê ye me em temaşe dikir em yanî ev bû me rûmetekî pir mezin me pir keyfxweş bûn. Em hêvîdar in ku ew temaşevanên hatîn jî keyfxweş bibin. Spas dikim. Belê. Mehkemekirina kurê Eyşoka Pozpeliqî û Silêmanê Rûreş Keno qediya. Biryara ku mehkema me day ev e, Keno aniha û derha wê bê daliqandin. Ev biryare memlekete xêrlî û uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah. Bînin, bînin, bînin. Wextê me dest pê şanoya kurdî dikir mamoste me ewadiya dirênî me got çima bindest bin yani me me dixwazî em şanoya xwe ve zimanê xwe ve û miletê xwe ve wekî we bin ne şeva bilindtir bin kêmtirê jî ne wekî we bin daxwaziya me wekî rêza we bîn yani bindest nebin ne efendî ne efendiyê me bin em ne efendiyê we bin em efendiyê xwe bin û zimanê xwe û zimanê dayika xwe bi biaxivin û xwe ewadî bikin Lê me li rênî jî ev ne şanoyê bê nîşanê. Ji bo niha dê jî me şano kurdî em koma Nûpeldayê de me dest pê kir. Ya ji niha xwe de em dibin, em hêjta bilind dibin. Û em ji bo Amê jî de Amedê de pir spas dikin ji bona gazkirina we û mêvaniya we jî pir xweş bû. Em gelek spas dikin.